Pêşekî bi xêr hatina ango dikem. Xêr hatina Azdarî Kirmancî. Xêr hatin ser çawa. Xweşhal bûm ku ango ew derfete daye min. Ez şiyam wê derfetê beşdar bim. Navê min Rûnak Wehbî Ebdurehman. Temenê min 30 sal e. Ez dayika sê zaroka me. Û ziyadtirî salekî ziyatir e ez navê şûlê de me. Şûla min ê ji çêkirina mûmaye û konkrêt û dî dawakariya xelkê û çi dawa dikin, çi rengek û tensîqa wan, dî selîqa wan, her tiştê wan biwêtin ez bo çê dikim. Ez derçûya Peymanga Teknîkê Soran im beşê jimêriyarî li 2014 min texerruca kirî. Piştî çend sal û hewl û mandûbûn û damezrandin nebû, Piştî hingî fikre bû min hat şûlekê bi xwe bikem, şûleka azad bikem. Ew fikre bû min hat, hestam min berê xwe kire pêca, berê xwe kire youtube û dewr û bera zor şûl hebûn bes min ew şûle lê girt, zora bi dilê min bû, zorê jî ya kêm bû li soran bi xwe. Zora kêm bû li behdê min ew şûle hilbijart û wekû palpiştî jî aîlê min Û zelamê min zor zor palpiştiya min diken day babêt min bo wê şûlê. Ew karê huneriyê min ziyatir xelk bo dîkoratê nav malê bi kar tînin, bo mêze û ser mêz û tişta bi kar tînin. Şem'a û mûmaş bo ciwankariyê bi kar tînin, bo werz û feslê zistanê zor zor tiştekê raqî û şaz û ciwan e xelk bo dîkoratê di malê bi kar tînîtin. Wila li vîstîvala heta nûke sê çar vîstîvala ez a beşdar bûy. Xelkê me bi xweş zor zor keyfa bi wê şûlê hatî rastî. Meselen wekî hez heza wan zor a lê bes ew e yanî pêwîstiyêt wan yê serekî pir nakete wel. Bi hindê xelk meselen ziyatir xelkê soran yê dîrel ew tiştey pîçek. Zor yanî meraq in, zor keyfa wan pê têtin, zor şûleka pê can e û bes pîçek lê dîr in. Hindek kesî jî yê tey bereksî wan in. Zor meselen reng e lêk nêzî lê nêzîk nebin bes keyfa wan pê têt bo ciwankariya mala xwe het ben. Rengê keyfî jî pê neyê. Bes çunkî tiştekê yê pê can e kar tînin. Bi hindê hindek kesa zor meraq e û na bi karî jî nayînin. Bes ziyatir ew şûle bi online ez şûl dikem. Heta nûke min çi meselen eke dukan bît, markêt bît ew tiştane min nekirîne. Bes heta nûke min onlineê şûl kirî. Elhemdulîlah ne ku bêjim dahatekê baş yê hey belê pa heta radekî jî baş e. Ev e mûm e, min a li sûyayê çêkirî. Çend new'e mûm me yê tey. Sûyaya hey, parafîna hey, cela hey, lima hey. Çend new'ê tey bes sûya bêziyantirîn new'e mûm e ku xelk bi kar tînît. Her kesek new'ekî kar tînîtin. Bes sûya ke Bêziyantirîn e, hemilayenekî we ciwantirîn e, zor zor tiştekê nimûne û yê ciwan e. Bi hindê ez ziyatir sûyayê kar tînim û wekî dî ji xelkê me ziyatir keyfa wan bi konkrêtê têtin. Ziyatir konkrêt nik min yê merxûb e rastî xelk zor zor dawa diketin. Gelek xelkê me re qalê û wekî dî ji ew mewade têk naçîtin ew ji konkrête hicr e. Toze, hicre, aw, têkeley bi aw tête kar înan, bi sarî. Bes hindî ew new'a sûya debiya germ key, hel key, piştî hingîl qal bibkey. Wekî dîş me çend new'e qal bê tey li nik min bi xwe heta sîh 40 new'e qalib min berdest in. Her kesew dî selîqa xwe qal bi telbijêrîtin. Bo dawakirinîş her kesê dawa ketin çi mom bîtin çi konkrêt bîtin li mudetê rojekê ziyatir niye dê bo amade kem û bi online dê bo hinêra. Bo şûla minîş yanî min diwiya li hemû tiştekî beşdar bim ziyatir girîngî bi şûla min bête dan piştgirî lê bête kirin ku şûla min mezin bît îşela li dahatû de Şûla min mezin bît heta dikanekê butîkeka mezin bike mewel soran bi xwe xelkê me heta li derve dawa biket heta li şarê dîke dawa biketin lêre navxol soran bi xwe hebît zor zor baştir e eger xelk piştgîriya min biket dewrûber piştgîriya min biket şûla xwe îşela dê meztir lêkem dê tiştê ciwantir û giringtir jî hebin îşela li dahatû de.